Dîsa Kurd dibêjin bera xwestî perê maldara be xwestî yan ya xwestiyê perê maldara be ne yê toz pêketiya be. Baş e mamoste ê ev gotina rast e jî bira xwestiyê pera be maldara be ne be toza pêketiya be. Rastî jî yanî bira merî xwestî maldar be ne ê ê ku ez zanim ne ê mesela toz pêketiya be yanî ê wek mero naxwaze gotinekê nexweş be jî yanî hinek mirov hene ne baş in mero naxwaze ê wan be yanî mero dixwaze mesela xwestî perê maldara be rast e lê mero naxwaze ê yên ê toz pêketî be. Ê toz pêketî bê wek gemar haşa hazira tê yanî tiştekî ne baş e. Wek tu dibêjî bira mero dijminê dijminê me re zana bê ji dostê me re nezan baştir e yanî mero yanî yekî ne baş re têkilî keve yanî xwe mihtacî wî bike gelekî zehmet e. Belê, belê. Dirbêsiyê? Ev bidem bi vî rengî de ev ev penda tê gotin û hatî gotin û ger yanî di warê me jî di warê pratîkê jî de em bi hewcetî wê ne yanî tu daxwazî kesekî qenc be ji ber xwe fedî bike çêtirê ge yekî ge ma ê ge toz pê ketibe ê toz pê ketibe mane xwe tu hêviyê ji xwe nake ji ber hema ê me malê me erê feqîr hebûn Bes dîwarek bû û du tejkê evê paçika jî çêkiribûn, bes çû hundirê wan av reşandîkirî bû, maltî bû, bêhna te lê derdiket. Yanî ne feqîrtî tenê yê, ê hêviyê ji xwe nake, ê toz pê ketî, ma tu nikar toza xwe jî danî, mena xwe bêkêr, bêhêvî. Mere he gef hewcerî viya bê ya mere da viya tişna ji mere bixwaze û mere deyndarî wî bê ya mere Daxwaznî wî di bin hukmî wî de bi wê gelkî zor bi ji me re re. Îja ê yekî ji ber xwe fedî bike bi zaroyê camê re be ekîd wê wet'ê me re biqedirîne ji ber wê wê ew jî xwe têx bê hawî. Îja yek dayî berê yekê me re ê yanî camêr û ne camêr bi vî rengî me re karibê.